Tîmên tendirustî hatîne pêkînan ji bo hindê seredana gundan bikin da ku vaksîn bo hawlatiyan bihête danan. Di niha de seredana çend gundên qeza Amêdiyê dihête dan ji bo hindê akinciyên van gundan vaksînê werbigirin. Ev e karekê mirovatiye, kareke ez wekî ez dibînim ev e ferqa we û firîştanî ne. Ev karê hîn dikin karekê însaniye ku matirsiyê ser jiyana mirova dîr têxîtin û em daxwazê li xelkê xwe dikin û bihên vaksînê di xwe danin. Zor spas ya Rêveberiya Tenduristiya Dûrkê dikin ku ev ev tîmeka nûjdara firê kirî bo danana vaksînê di nav gundê me de rastî em cihê dilxweşiya me ye. Em hêvîdar în ev her kesê beşdarî nekirî beşdariyê biketin da ku rizgar bî ji vê êşa koronayê. Rêveberê Saxlemiya Dihûkê dibêjît, Li ser daxwaza akinciyên van gundan me tîmên gerok pêk înayne. Bangewaziya va gunda, gundê Berçê û gundê Botiya û gundê Belîçanê li qeza Amêdiyê ku heza wiha bûye ku vaksînê wergirin, ew jî ew helatê bûyîne îhtîmal e ku demê wan nebûye ku biçin vaksînê wergirin an jî heza wan pitir be ku hemî pêk ve vaksînê werbigirin. Lew de dîv bangewaziya me tîmê gerok du tîmê gerokê tînan dîne devera qeza Amêdiyê li va gunda ku vaksînê Hewa vaksînê li vê rê dest pê bikin. Digel van tîmên tendirustî li sinûrê qeza Amêdiyê heft bingehên dî hatîne destnîşankirin da ku hawlatî vaksînê werbigirin. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.